شاسولون كذا دقرنا نصاب كقطو حرم كرو لا دمر دور صادو قربا كلت دولانيك من دو فاقورستانو وتي هر زمان ده سلطان مندور وتي ادي هر زمان سلطان مندور هذه النابي malbata me ji ber ku li ser axekî nemane geriyane tüm li gelek ciyemane em bêjin malbat ji hêla Erzurumê ji eşîra Hesenan ji girê Karazê du bira rabûne çê çar bira hatine Karaza aniha li Karazê wan ava kirî ji wan re bi mala Mustafayê Evdî û paşê di şerê Şeyx Saîd Efendî de kalê min jûr mecbûr dibe radibe derdeşta Çinarê bavê min li wê dirê dimîne feqet ez li wê dirê têm dinyê feqet heft saliya xwe de ez hatime Elîparê Diyarbekir wê çaxê we gundek bû ana di nav bajêr de maye ez bi xwe li Elîparê mezin bûm min mekteba pêşîn li Elîparê xwend û paşê çûm mekteba navîn ya Diyarbekir bi navê Diyarbekir li derê Romê bû piştî 3 sala em çûn ji bo dibistana mamostetiyê ez çûm Qirşehîrê me wek em bêjin Leylîb ya tilî xwand 4 sal em li wê dirê man esas min xwe li wê dirê nas kir yanî çünkü em li wê dirê bi Türkara rûbirû man li vê dirê me digoxe tev dunya tev kurman ji Kurdin û di mekteba de Tirkî dixwînin yanî tiştek edetek wisa heye ji li wê dirê gava em bi Türkara rû man û henekê xwe me kirin quyruqlû Kurd nizam çi em li wê dirê li xwe varqilîn tesadüf wê çaxê jî min elfabeya Kurdî nas kir jê pêvê min bala xwe da ser Kurdî yanî li wê dirê wek xwezayî du grûp çêbûn em bêjin însanê me ji Diyarbekir, Mêrdîn, Batmanê, Dêrsimê çûbûn wê derê bûn grûbek komek wekî ji Qeyseriyê, Siwasê, Çorumê hatibûn jî bûn komek wek xwezayî em wek du kom hatin ber hev yanî tu bixwazî nexwazî di nav koma xwe de cî digirî bi awî gelek danûsandinê me bi wan re çêbûn şer û pevçûnê me çêbûn yanî di wan salê heftê û çar heftê û pênca de gelek metade jî dî li wê dirê yanî bi xwendinê me nas kir wê çaxê salê hefteyî de doğu devrimcî kültür ocakları em bêjin komeleyên şoreşgeriyê rojhilatî em wisa bi nav bikin hatibûn girtin endamê wan di hefsê de bûn û parasnamekî ava kirbûn ew parasname li derve belav kirin ketin destê me di mehkemê de çi peyvîne dibin ki elfaba me zimanê me heye zimanê me ji Tirkî cuda ye em milletek cuda ne yanî bi ew nivîsê wan me xwe nas kir yanî bûya wê û jê pêve min hewl da ki ji xwe kurmanciya min baş bû min hewl da ki ez bi kurmancî binivîsînim yani ji wê çaxê de meyla min li ser kurmancî bû berê wek gotinên stranan min helbest çê dikirin ji xwe re wek gotinên feqat min ne nivîsand ji xwe nivîsandin jî qedexe bû bi rastin tiştê dihat nivîsandin jî me qolke dîwar mîwara dibe dişartin piştî salê heştê îş helbestê min ê pêşîn di kovarek bi navê dengê Kurdistanê de ku li Diyarbekir bawekî îlegal dihat çapkirin di wê dirê de hatin çapkirin helbestê min ê pêşîn li wê dirê hatin çapkirin ji xwe paşê li ser wê kovarê em hatin girtin û di zindanê de man piştî derketinê jî me helbestê xwe dewam kir û piştî înternet de li cîhanê û li welatê me jî serdest bû êdî me min gotarê xwe helbestê xwe şandin malperê ser înternetê
داوی لعنتابه کوارک بنابه فراتای شام روزنامه یک درتکت کردی و ترکی مدوره دیگه لگوتار نمسین قاسی 2 ساله بیاوی مدام کرد حتی کو شیر خو کرن کتاب و بنابه که جان چاپ کرن دی زندان ده ناویل سرش خو زندان و نه نویس پیو کرمانجی لو دری قده خبو کسی نکار بو به دیا خوبا خوری پیو کردی بکرانا براستی جی وقت جهنمی بو و شخو بداوی مرسر کتابک نویسی و ناوی دوجه لیکر یعنی هویتیا و چاقی مخصوص از راقم بر چاقی انسان کو براستی جی اف قوم رومی چه هانین سر انسان کو هین بردوام تکن از ده 82 حتی 86 تدامم وان سالا جی هویتی پر زیده بود زندان دیاربکرده لدنیای دناف 3-4 زندانın heri işkence zedeliğati kirin yeki yani zindana Diyarbakır. Gelek insan tede bir işkence emrin yani. Türk tüne bun, em tev Kurd bun, Diyarbakır'ı bun, Merdin'i bun, Ruhayı bun, Batmani bun, o Dersimi bun, Elazığ'ı bun, ve herimi bun. Şu maksada van ev peşengen civa ke lödri bicivinin o büpel çıkın ku heviya millet bişkinin. در دیوان او ببره دم دور دم سالم بره دم بیجن گوا یکی دگرتن گرتیگه bir işkence لسر vücudi bedenavi txustin zararı bedin wan yani ya kuştun daviye de idam dikren ev dikren ama rebaza zindanı goheri ve devra modernde rebaza zindanı goheri dey netene bedena insan teslim dikirten txustin ruhi insancı teslim dikirten çünkü digotu ne zaman xuyna Türkal damarı ve de beherke ve çağı ama jwa hasbkin ama kıymeti bedin ve digovun bavar nakin herince havale xoy Roma birsin Kıbrıs'e meçani serivan meça xunavan fırkriye yani dixustin me bişi binin xwe em wekwan bifikirin wekwan xeber bidin bi mecîwan li dünyayê mezekin bi çavên li dünyayê mezekin ji ber wî pêşengên civata Kurd dixwastin bi ruhê wan tune bikin yani pirtûk piştî em zindanê derketin demek paşê me çap kir ve çavê qedexe bû Kurdî qedexe bû me nikar bi çapkirana tiştê me dinivîsan jî me wek me got xulkê dîwara me vedişartin piştî salên nodî em bêjin de qanûna bingehîn de guhertinek çêbû Kurdî serbest kirin piştî wê çavê me kitap çap kirin kitaba min pêşîn jî 2003 de hat çap kirin tu kulîlkî li zozanan tu stêrkî li ezmanan tu me nexeser zimanan were êdî şêrîn yarê tu kulîlka vê buharê çavên teşîn wekî behrê benda teme vê êvarê were êdî şêrîn yarê tu kulîlka dora çiya te honayê cot gulîya nabû dilê min heliya were êdî şêrîn yarê tu kulîlkî tu nazikî beşna zirav li ba dikî dilê dildar bêçar dikî were êdî şêrîn yarê ana pêşîn tabii ki me helbestê dest pê kir ji ber ku pêşîn nivîsê min dîtin ê Kurdî hema bêje helbestê jegerxwîn bûn kitabek bi navê Şefeqa Lenîn wê çaxê li vê dirê hatibû çapkirin me kitaba wî dixwend yani me helbest dît çîrok û roman di Kurdî de me nedîtibûn ji ber wî me xwist em jî wek wî yani helbesta binivîsînin li ser wê me de bi helbestê dest pê kir lê paşê me berê xwe da edebiyata cîhanê me meze kir çîrok û roman û tiştê din hêdî dî min dest bi çîrokê kir kitaba min pêşîn 2008 de a çîrokê şikefta xwekiştinê weşaxaneya Avestayê belav kir û 2012 de li du xezalekê ew jî çîrokên bajarê Amedê ne hat belavkirin ji weşanxaneya Avayê 2015 de jî bi navê Kitana Spî nûbharê çîrokên çapkirin û belavkirin vê dawiyê min bi navê Leqat romanek nivîsî gelek jê hat hezkirin û belavkirin
لی کتابا من هری داوین دوجه جی ملسر زندان آمده نفسی وک شیروک من نفسینه بری سال هشته از خورتک ام بیشن 17-18 سالی بوم ام جلدو سیاست دبزیان لی بنزانی بو یعنی براستی بهشمندیه که تندی من نظام بو هوال موال ما سیاست چی بون ام جی بدوان تکتن یعنی پشتی زندان مرتوای ببارم من بری خدای ادبیاته یعنی لمال مجی تم کلتورا کردی سردست بو ام بیشن شعر کردی دادن خوندن موزیکا کردی داد گوداری کردن جبر و ام بری خدای ادبیاته و به ادبیات را مجبور بون جبر مالکی کردوار بو یعنی مالامه زاروکشی بیایی مزن بون انا تشتك مرا درنگ بكبه نممكنه بجيه بري ام بجن همو ملت 100 سال بري الدنيا بون دولت ام انا تخوازم ببن دولت لي ور تشتك بيكي ام درنگ كتنه يعني problem پرچه بونه يعني پیشیاوی ادبیات چی وسایه همو ملت 200 سال بري رومانه خو نفساندنه رومان ما پیشین عرب شمو 20 سال سیده نفسی ام پر بدرنگی ما دست بکر یعنی نممکنه ام ده وک ام بیجن رومان دنیای ده آنا ده هبه فقط رومان گلک سرکتی جناف کرده درد کبن yani gelek serketi jnav kurda dert kevin çünkü roman kest nefsinin de daviyede yani civak çapa em bejin ne zana bu paş temabeji kest nefsin kes karı peşte bu nefsine eskarım münakabıdım em bejin Bahtiyar Ali dinav kurda deyro brastici romanı da per serketiye Ferhat Pirbal per serketiye em bejin insana vek jan dost per serketiye helbeste de jivsayı yani helbeste klasik şu gelek serketiye em bejin Ahmed Khani Malajdi falan İroji Abdullah Peşev dinav kurda de dikada cihanı de helbeste de nefsine yani edebiyata kurdi eri Gülizar Gotbu edebiyata modernin zarokek ver şiire le nab serniga ketiye Kürt ama zarokevan çabe xvedkin de baban zevcinin emjimin çava mektep kadant de babamın zevcandım o naha çar zarokemin hene mekteba da xundun o tev embejin hamuji kurdi dinvsinin doxinin jiyana meji büyüsaydı devam tike yani ez takavitim geliremin hatına mı jwe dereye le yeke bi Kurdî binivsîne û kitabê xwe çap bike ji bêrîka xwe dixeser yani tu carî ji wê dirê qezenç nake yani belkî yan bêjin Mehmet Uzun ji Kurdî qezenç kiribin na ji Tirkiye kitabê xwe qezenç kiriye kitabê Kurdî çaqa tê firotin em bêjin 1000 heb veya 2000 heb ki nivîskarê herî jê hatî ji wî 2000 kitabê em bêjin telîfa wî çaqasî sedî 8 bira sedî 10 be دوسه هزار پره تکه بیر کاوی یعنی دوسه 4 ساله ده دوسه هزار پره یعنی تیرا چت که یعنی شو گاوا یک دست پر رومان بکه بنفسینه بی قاسی پره کتاب دستینه جبال سر کتاب خلی کولیم که و هر جیا بگره به انسانار خبر ده بی پره مصرف که مثلا جبال رومان خویانو از دوسه جارا چون باتمان و بشری گریام لوان گنده çünkü evciye romanla derbas ve de şabe xwe bibînim yani. Ez ana Diyarbekirê dimînim, ji xwe ji berê ve Diyarbekirê me bi mêvandariyê em derin hinek ciyewtên de Diyarbekirê jiyana xwe domînim. O xê jî nivîskariyê ji tu karekî nakim, serê sibê radibim, taşteya xwe dixim, dest bi xwendinê dikim, heta nîro piştî firavîna xwe dixim, derdkevim, dostkî hevalkî dibînim, êvarê têm li ser kompûterê didim ja dest bi nivîsê dikim. Jiyana me wisa derbas dibe. Hatim ber derê te, min xwe bextê dilê te. Stêrkên çavên min bûn mûmikên rêya te. Stran bi cizbê ketin li meydana hewşa te. Li hêviyekî digerim li keviyên lêvên te. Bersivekê bide min ma tu neeşîrî. Hatim ber derê te, min xwe kêlkên dawa te.
Dengê dilê min bi reqsê xistin kulîlkên sînga te, rehber da sebra min li nav zeviyên şewqa te, rista çok dane erdê lava dikin ji çavên te, bersîvekê bide min, ma tu neeşîrî? Yaşa solun kazı da germe, nasıl kakada harım kuru,